8. Dewleta netewe, civaka exlaqî û polîtîk. Ango civaka demokratîk. Dewleta netewe bi nazenînî û bi îhtimam hewl dide xwe weke dewleta hiqûqê nîşan bide. Ji vê jî zêdetir hewl dide xwe weke cara pêşî ya pêkhatina hiqûqê pêşkêş bike. Di bin vê rastiya wê de înkara civaka exlaqî û polîtîk heye. Hiqûq kategoriyeke civakî ye ku bi giştî çînên dewletdar û bi taybetî jî bûrjûwazî hewl didin wê li şûna exlaq û polîtîkayê serwer bikin. Şaristaniya Ewropayê jî xwe zêde hiqûqparêz dihesibîne, di bin vê rastiya wê ya hûr û kûr de ev înkara civaka exlaqî û polîtîk heye. Di teoriyê de tê gotin, dewleta netewe çarçoveya îdeal a hiqûqê ye. Dewleta netewe ya li ser înkara civaka exlaqî û polîtîk ango li ser înkara civaka demokratîk ava bûye, ji bo hiqûqa bûrjûwayê çarçoveyeke îdeal e û ev jî tê fêhmkirin. Lê belê weke ku tê îdiakirin ne dewleta netewe ne jî hiqûq çarçoveya civaka demokratîk pey nayne. Berevacî vê rast e. Dewleta netewe û hiqûq çendîn di zik hev de zêde bibin û biçizirin her qada civakê, ew çend ji civaka exlaqî û polîtîk dibuhirin. Civaka demokratîk wê veguhere civaka temaşeyê. Di nava rêzik û pîvanên dewleta netewe û hiqûqê de ku hûr û kûr hatin hûnandin û şidandin, qad ji polîtîka û ehlaqê re nayê hiştin. Ji xwe di tehlîla dawî de ev rêzik û pîvan îfadeya yekpare ya parzûnkirî ya berjewendiyên yekdestdariya kapîtalîst in. Demokrasî di nava tevahiya van rêzik û pîvanan de vediguhere lîstikekê. Karakterekî wê yê afirîner û pêkhêner nîne. Polîtîka weke qada çareseriya afirîner a pirsgirêkên civakî fonksiyonel dibe. Rêzika polîtîkayê ew e. Ji bo civak bêhtir ber bi başiyê ve biçe, ber bi rastî û xweşikiyê ve biçe, divê afirîner be û divê zanibe bibe ew hunerê payebilind ê vê afirîneriyê nîşan bide. Ev jî eger exlaqê civakî û demokrasiyê hebe, dikare di vî hunerî de bi ser keve. Ji ber vê sedemê li qadeke hiqûqa bûrjûayê bêhn lê çikandiye û fetisandiye, cih ne ji ya ehlaqî û polîtîk re, ne jî bi awayekî demokratîk cih ji kirin û avakirineke civakî re dimîne. Zanista civakî ya navend Ewropa di tehlîla dawî de weke îfadeyeke mîtolojîk a berevajîkirina vê rastiyê mirov hukm lê bike wê zêdetir ji rastiyê re xizmetê bike, wê bi heqîqetên civakî re zêdetir wê bide naskirin. Dewleta netewe û exlaqê hiqûqê yên weke amûrê bingehîn ên çareseriyê ji bo çareserkirina pirsgirêkên civakî yên bi dîroka şaristaniyê re kûrtir dibin weke rêya derketinê bêne pêşkêşkirin û heta ku civaka demokratîk û polîtîk ji nedîte ve bên, wê veguherin heştemîn guloka mezin a pirsgirêkan û ev yek jî heqîqetek e ku înkara wê zehmet e.